سرگون وەک ریشا پوچ canê mirov dixwe, emrê mirov dixwe. Herî zêde jî yê ku bûne qurbaniyê sirguniyê heya van salên dawîn rewşenbîr in. Rewşenbîr wîcdana gelê xwe ne. Dema desthilatdar zilmê bikin, neheqiyê bikin, rewşenbîr li hember wê radibin û civakê heşyar dikin. Ji ber wê ye ku desthilatdar dema bixwazin kîjan civakê bifehtisînin, bihincirînin, di komkujiyan da derbas bikin, ewil êrişî rewşenbîrê wan dikin. Rewşenbîrên ku mirinê û girtinê xwe xelas dikin, car caran bi destê desthilatdaran diçin sirguniyê, car caran jî neçar dimînin cî û warê xwe dihêlin diçin sirguniyê. Min xwast di vê lîstika sirgunî Rîşa Pûç di şexsê sê rewşenbîr û nivîskarê Kurd a Celadet Elî Bedirxan Bek, Erebê Şemo û Mehmet Uzun da rewşa sirguniyê û rewşenbîran bînim ziman.